2000 sal in Yesû li ezmên e, li pîşê Xwedê ye, li kêlek Xwedê ye. Li ku derê ez nizanim, min nedîye, ez nikarim bi we re bibim. Bes dibên çi bi hev re? Çi deng dikin? Teyb, sual, piştî mirinê tike herê melekût, cem Xwedê. Te pirs kirî, te yozmîş kirî, te behs çê kirî, ez nika behs çê dikim ser melekût, bi şev û rû. Melekût ano ye, melekût ano ye, melekût ano ye. Wê îştê kitobê pêrûz bi me re dibê, wê eşxostinê, umûra naeqdînin. Dînî we ano ye û dînî me ano ye. Mesele ne dîn e. Mesele, ez kê li ku biîşim piştî em mirinê. Wê îştê vanê mesekîn bi rûh fe inne lehum melekût es-semawat. Temam dike dehe do. Tûba lil-muttehadîn min eclil heq. Yanî te heq den kir û te îttîhad kirin ne mişkile ye. Melekût ê te ye. Leno te heq den dike kêş te xêli bin. Min got wê ehzabnê wê seroknê vi qusûsol bi miletî kurd kenîn û xortê me hindo bîn û em nizanin û welatê me çûyîn. Milo dengî wan bibîsin. Milo bi wan re xebero bibên. Bes te heq deng kir kê bi te re bibên. Bes te heq deng kir. Bes te heq hewl da ji te xêline. Bes te şûrê Xwedê hewl da ji te xêline. Lano te heq kî deng dikê hewno nerazîne bi wê heqê. Wê îştê dibê mizgîn ji we re gi we êşek dî manê heq melekûtî Xwedê ê min û te ye. Bavikî me heye li ezmên e. Te bîrê kiriyê wek tu bîrê bavkî xwe cesedî dikê? Sual di wir de ye. Bavkî te li ezmên heye. Dibe ebakum ellezî fissemawat. Bavkî te li ezmên e. Wê îştê melekût heye. Bavkî te heye bes ez û tu va jê dûr in. Pir muhim e radyoyî min û te va vekirî bê ser melekûtî Xwedê di mal de, li şixul, cî elê. Tu çi den dike xêrî melekût ez den nakim. Tu çi difikirê ez bi melekût difikirim. Yesû ezmûn hêşt û da ket ser erdê. Hat ji me re hewil dê, Ez hatime we bibim melekût, ez hatime we bibim. Ez hatime melekût li we mînim. Ez me'nê qediyê melekût hatime ji we re. Yesû el-Mesîh hew serokê Kurda ye û hew ê Kurda xelas ke. Kesî din nikanê we bike. Ne kesik, heva vir re. We zanî xêr ji heq xêline, lano Yesû fi'l we kir. Yesû tabiqon. Ez hatime me'nê qediyê melekût, me'nê ew e bi xwe re bibim melekût. Hedefê me, xwestekê me wîn di melekût kevin li pîşê bovkî xwe ezmên. Ne şîar bî, heqîqa bî. Qediyê melekût e. Dikê di melekût de ono biîşê, dikê ono bimeşê, dikê ono li xwe kê. Hevû efkorê min in, hevû efkorê min in. Yesû we nego, bes ew e dibê. Çer rûyî bi şev û rû Yesû li ser tişkî denê, tenê denê. Wîn zonin çi neqilî. Sifteh bîşara bî, bîşara bî, ino herin gundo û xeber bidin ser melekût, Ba'dî îman kirin werin ez ser melekût waridek. Ba'dî te îman kir bi melekût, bi qediyê Xwedê, bi melekûtî Xwedê, bi poçoyê Xwedê. Wê îştê ez kê tiştî çekim ji we re. Got tu qiçkê melekût i, gerek tu bi şev û rû bi Xwedê re bibê. Ez çû melekût biîşim. Ez kê nos kim. Ez kê rêkê melekût nos kim. Ez kê poçoyê Xwedê nos kim. Yo tê çûçik were xuyon, got te pirs nekir, te hindik pirs kir bes rûyê ehedê, yud'a al-asghar fil-melekût. Î korî Xwedê bike, yud'a al-akbar fil-melekût. Yud'a al-akbar fil-melekût. Wê ji te ya heba li min û te dimîne. Melekûtî Xwedê ji min û te re ye, ji her yekî re ye. Rê hirû, elmê dikim, wek Yesû bi telemîza rûnişt, bi min û te re rûnê. Em qiswetê pir tişto dixwin. Bes bi yê qediyê te, bi yê xem qiswetê te poçoyê Xwedê, tu bi şev û rû bi wê tiştî difikirê, emîn, xweka me birokê me, wî ji me pirtir bifikirin û emîn em walpîşê xwe bibînin di melekûtî Xwedê de. Emîn. Em nahezin û em xêli nabin û em siqilmîş nabin. Bil'eks em ê şo bibin. Eger tu di melekûtî Xwedê de bî û tu li gor qanûnê Xwedê bimeşê û tu li gor peyvê Xwedê bimeşê. Hev xwestekê me ye.